Zivistanek ez bi dilşikestî çûm meyxanê. Zistanek ez bi dilşikestî çûm meyxanê, hevala got dê tu qêr kewê stranê, eva dibêjit keçê bû min vekir berbend li dîlanê. Min tam kirê û em diketine viyanê. Dev min şir bû bi direwa gelo ji ber vê hozanê, çunke hozan bes gotin bî ne kiryar bî li ser canê. Min biryar da direwa nekim bo hozana ta nemanê. Li xafletê çav zerekê got gel min dê hê geryanê. Min gotê helkeftin çi ye ey meyfiroşa li meyxanê. Gotî genco strana te dê bi kar înim û ez dê avdem bi viyanê. Em derkeftîn û me çi dît befra pir bû li kolanê. Misteka befrê wê îna û ew çû jor. Got destêt xwe min got hanê bi lêvêt xwe ewê gotî wellehî Beşîr dê bi te teqînim kovanê. Dilmindî diyar kir gerden paşî ewê vekir berbend cûtek şemam lê hatine der. Her rexêt min ew zivirî bê kir sema heta çav mane beramber. Destêt xwe dirêj kire befrê û deyna ser şemamêt xwe. Befr û xunav pêk ve bijîn pêkê me yê ewê da ber. Pêkêre wê mey kir der ku dê vexwe ey hunermendê dilveker. Ewî bi ser da kir û paşî tawaf.